Werin zarokno hûn werin Hespikê avê nas bikin Hûn ê ji wî pir hez bikin Vî hespikê hûrk û şêrîn Werin zarokno hûn werin Hespikê avê nas bikin Hûn ê ji wî pir hez bikin Vî hespikê hûrk û şêrîn. Malbata wî li daristanê, bala wî li lîstik û seyranê. Werin zarok no dîlanê, werin zarok no dîlanê. Vayê hespikê avê hate li ser sehnê hespikê avê. Awayê ew li wir in. Meraq neke Tesî, ez ê te biparêzim û hê ez te neparêzim bila navê min ne hespê aviyê Bablîsok be, ez ê di nêz de vî benî jê kim. Wey hespikê aviyê firtore! Rastî jî tu qehremanekî. Talî ya talî. Îca em dikarin çi bikin? Xwezî min bi rastî jî yek ji wir xilas bikira. Him te sî. Erê hespikê avî? Bi min hey pêdiviyan hinekan bi rastî jî ji xilaskirinê hebûya ew ê ji bo alîkariyê bikira gazî. An jî bi min wan ê nîşana dixanê bişandaya. An jî wê hundirê şûşê de mesajek bişandana. Di şûşê de mesaj ha? Heya ew tiştekî wisa dixwaze, em ê jî di vê meseleyê de alîkariya wî bikin. Kaxiz, pênûs, Ev ê bi kêr bê. Heval, ez di rêga çend de asê me min xelas bikin. Şûşe. Niha haydi em wê berdin. Ez tu nîşanên dixanê nabînim. Hespikê avî, binêr! Ez dinêrim tesî. Na, li vir, şixulê! Ecele bike tesî, ew direve. Li kêfa xwe binêrin bêjno. Awayê diçe, haydê tesî. Ez ê wê zeft bikim, Tesî, ez ê wê zeft bikim. Li xwe miqate be. Hawar! Hawar! Aho Tesî! Ez bikê avê tu, tu baş î? Erê, nîvê çem çû qirika min. Binêr, li vir mesajek heye. Awayê li wir e. Lê herçê doktor ne li vir e. Em ê bi emanetî bigirin. Wê herçê doktor guh nedê ji ber ku ew ê pê nehese. Berî ew vegere em ê wî deynin ciyê wî. Tu rast dibêjî. Wê çaxê tu têkeve hundir. Ax Tesî! Ma em mecbûr in bi kelekê biçin. Êdî em ekîba xelaskirinê ne. Me ew dîtin ez dikê avî, me ew dîtin. Hûn bi ku de diçin? Jora Potamazonê. Em diçin yekî xelas dikin. Pir xweş xuya dike. Hey te neba tekê xweşik dît bîne em li bexçe deynin û berî şîvan vegere malê. Temam yadê. Xwedê bikin pirsgirêk dernekeve. Tesî, ji xwe lê. Êdî em ekîba xelaskirinê ne hespikê avî. Me ew dîtin! Me ew dîtin! Haydê Tesî. Merhaba. Hespê avî Kes li were ye. Em ekîba xelaskirinê ne. Kes li were ye. Na, deqakê ev deng ji kê derket? Bi kêr hat. Ew qerqot wek tî baxivî. An jî wek tem. Wek kes li vir tune ye. Tu dibêjî Xweda ez ê ji xwe re kêfê bikim. Tu bela sebeb me dibilînî. Em ji bo we xelas bikin em hatin. Weyla em dizanin me ji we re mesaj şand. Çi? Mesaja di şûşê de me hew şand. Ev mesaj bû. Tîm. Erê çawa? Me ew xistin durê şûşê. Tîm. Wa çi? Ev ne mesaja me ye. Hawar, ekîba xelaskirinê bişînin, em li jorî çem ketin kemînê. Min ev nenivîsiye. Hingê bi rastî jî divê yekî bêxilaskirin heye. Oley! Haydê tesî hadê em biçin. Wexta te got wê ev berî hirçê dixtor pê bihese, te got xey wê bi yek perçeyê here. Ji bo dayê, ka em biçin. Hûn diçin ku? Jora çem, em ji xwe re karê xwe bikin. Lê wextî dinya tarî bibe ev pir bi talûke ye. Erê, haydê em vegerin û gazî bavo û ekîba bira a xelaskirinê kin. Lê ez û Tesî ekîba xelaskirinê em in. Binêrin, berê dinya tarî bibe divê em xwediyê mesajê bibînin. Hûn her du herin û haya bavo jê çêkin. Lê? Tu natirsî ez bikê avî ne? Na, qey tu ditirsî Tesî? Erê çawa? Bi min divê em vegerin. Çê nabe, ez pê aviyê Bablîsok bi şev kesek wek gundekî tenê li vê derê nedihêşt. Erê, tu mafdar î ez bikê avî, em ê bidomînin. Mirov dibê qey me re tê şopandin ne? Ana te got ket bîra min. Ev çi ye? Ev çi ye? Laveke pir û pir mezin e. Ew te çi got? Ew te çi got? Tesî, ji xwe lê. Gelo bi ku de çûye? Wî na. Divê em biçin jorê. Wê hespê aviyê Bablîsok jî werbikira. Hespikê avî, tesî, hûn in. Herçê doxtor? Ez xwe nikarim te bidim. Nigê min ji ber min çû. Ax! Mala min ê pir dêşe. Meraq neke, bîstek din ê me te ji vir bibin. Mala Xwedê ava ku mesaja min gihaşt we. Te li vir çi dikir hirçê doxtor? Ez ji bo êşa piştê baş bikim li nebateke ku kêm tê dîtin digeriyam. Dinya tarî dibe. Tu mafdar î. Divê em vegerin lê ez bi zorê dimeşim. Eman, ji bo me re dakeve jêr, rê dûr e û ji ber ku dinya tarî dibe me re ber xwe nabîne. Em ê di riya herî çol bir de herin. Bînin bîra xwe me li hewşa dibistanê çawa dilîst. Erê. Tamam. Ev heman lîstik e. Hema hema wek hev in. Hûn baş amil in, ne? Hey tesê amil be, ez jî pê amil dibim. Haydê! Û te çi kir jî li jêrê nenêre. Min heya niha ev lîstik nelîstiye. Divê hûn ji min re bêjin ez ê çi bikim. Pir rehet e, heya tu li jêr nenêrî pirsgirêk tune ye. Xebera te bû. Ev pir rehet bû. Ah! Ah! A, a, Aa, a. Zûka! Aman em firtê firtê xelas bûn. Digel lîstikek ecêb bû jî. Wextê em bigihîjin malê hespikê avî. Mala Xwedê ava me tu dît. Hirçê doktor, li te xêr e? Hespikê avî û tesî ez xelas kirim. Hew ev bû. Eynî wek hespê avî ye bablîsok. Mala Xwedê ava ku tişt bo her duyan nehatiye. Ev ji bo bexçê te ye dayê. Spas dikim tesî. Mala Xwedê ava. Ev dişibe Flakusa Bekekausê. Bi salan ez ji bo te li vê dikolim. Ev ji bo êşa piştê baş e. Ev a te ye hirçê doktor. Lê? Piştî ewqas karên baxçe, ez dibêm qey divê ez ji bo pişta xwe jî tedawî bibim. Belê, belê.